Dem baş temaşevanên hêja li ser ekranên Arwar TV ez em dixwazin hinekî rewşa vê dema korona bi taybetî li Avrupayê li Almanya ji we re ragihînin. Hûn dizanin qedexeyên li Almanya, li Fransa, li hemû welatên Avrupayê hene dewam dikin. Lêbelê Almanya va çend roje hinekî qedexeyan sis kiriye. Ez dixwazim rewşa li Almanya bi hevalekî me ku niha li Almanyayê rojnamevan Qadir Demhat dixwazim bûyî ra hinekî biaxivim û agahiyan bigirim. Dem baş kekê Qadir. Dem baş. Peki Ahmet. Kek Qadir tu niha li Almanyayê ez dixwazim bizanibim rewşa Almanya ya qedexeyên di derbarê Covid-19 koronavirüs da çawan e. Tu çi dikarî ji me re bêjî? Belê, hevala me wek tu jî zanî ev Covid-19 li hemû dünyayê psikreyeke pir mezin çêkir li Ewropa, li dünyayê hemî, li Almanya jî were. Wekîro em zanin bajarê Almanya kelê jî em dinerin. Wek hûn zanî jî roja duşemê ev hepkî gewşemîş kirin. Her der temayî ne de her der hatin vekirin. Em bê cê dilayê cê xwarinê cê vexwarinê cê ihtiyacê millet dibîne hatin vekirin. Millet jî pir bir hetî cem hev top dibin, sibheta dikin, alîşverişa xwe bi hetî dikin. Kel jî bi rastî wekî roj em dinere pir qerebalî e. Yani qedexeyên li Almanya hemû hatine rakirin yan tenê hinekî dikan vebûne? Na hinekî dikan vebûyî bi ser dikana jî belî hepkî wek em bibêjin zêde kirine. Ev ji roja duşemê vir de hepkî zêde kirine. Dikanê ev cilê mezin gelek em bêjin 500 metrekarê ya 700 metrekarê heva ew jî vebûne. Yani gewşeme hepkî çêbûyî xweş çêbûyî. Yani tu divê hinekî sistayî çêbûne? Sistayî çêbûyî ji ber vî hawî ev sistaya çêbûyî ji millet jî rihet bûye. Ew strêsa wê cê millet jî ez dinerim. Yani millet jî bi kêfxweşî li cem hev disekinin. Belê. Kekê Qadir tu niha li Kelî, Kel tê zanîn bajareke di sînorê Strasbourgê da ye. Ez bar dikim ev sê roje çawa ku dikan vebûne qedexeyê hinekî sis bûne. Ez bar dikim niha li Kelî qelebalixekî mezin heye ne? Valla qerebalixê hatibê jî heye û wek mesela tu dibêjî di hudûdê Fransa di Strasbourgê de ye. Kel jî baxlî Almanyayê bez ne Strasbourg ne Fransa bî kel jî wek tu dibêjî kesek tune ve ama ji duşemê vir de jî baya qerebalixek pir mezin çêbûyî bi rastî jî. Lêbelê restoran û kafê hê girtîne ez bar dikim. Restoran girtîne mesela cê dönera wek berê jî vekirî bû ji derve siparişê xwe dikin kes nikadir basî hundir bibin. Yani vî hawî imkanı bikim kurtasî bibêjî bi rastî jî di nav millet de bi kêfxweşî çêbûye. Ev staya çêbûye, ev gewşema çêbûye. Bi rastî jî millet hekî daha rihet bûye. Belê. Kek Qadir tu zanî Almanya biryarekî eşkere kirine ez bar dikim di 22 Adarê de 22 vê mehê de restoran û kafê jî yê ku terasê xwe hene ew jî vedibin, teras vedibin. Yani insan dikarin hundir rûnên, derva ser terasa dikarin rûnên. Rast gotinek wiha çêbû hatin dibêjin bes çi dereceyê rastî çêbû ew dîsa bine durûmê bine ev kêmasûzê de ya korona kêm bibe zêde bibe baxlî wê ye. Ew dîsa jî toplantıya yani divan roja da tiştekî pir awarte çêbibe mümkün e ew biryar biguhere lêbelê li gorî min agahî girtin di 22 vê mehê de restoran û kafê ku terasê xwe hene ew tên vekirin ji ber vê yekê jî restoran kafê ku li Almanyayê niha da dest bi amadekariyê xwe dikin ku roja 22 mehê şûn de müşteriyê xwe qebûl bikin. Rast ew jî bes bi sinirlê müşterî ne bibêjî serbest her kesê tê bi sinirlê müşterî. Mesela örnekem bibêjî gazîna cê kotek maşîne hene dibêjî veke wan jî mesela her gazîna 12 makîne tê de zêde 12 şexsan nikate kevin dur.
Ha yani 22 mehi şunda gazino jî vedibin. Ew jî ew söylentiya jî di ve dibe yani xutak ve bijî zêde du makine bi pênc bi çi qas bi zêde hepsi kes nikate kevindir yani. Yani Bak mesela 6 makine bi 6 insan evet kevin. yani Danzde weke berî hiç qaz bixwaze bikeve dikana bikevin gazinoa kafeya restoranta nîne yani li gorî em bêjin cih firebûna cih li gorî wî jî insana digrin hundir. Belê, belê rast. Ha. Rast. Heva çawa ye nihal Almanya? Odê hawayî ro em bibêjin xweş e. Bes hebkê wa bi ewrayî ama hewa xweş e. Millet digeriş xwe re. Yani heva xweş e vasê roje dikan jî vebûne dikanê cilla yê pêlava ji ber vê yekê jî ji Strasbourgê jî ez bar dikim pir însan hatine ji xwe ra digerin. Pir qerebalık. Rastî jî wek dibêj hewa jî xweş û ev dikan jî vebûne û millet pir digerin. Baş e. Tamam. Temaşevanên hêja em ê di rojên pêşme de dîsa eğer di derbarê qedexeyên nexweşiya Covidê guhertin çê bibin em ê we agadar bikin bimînin dixweşiyê de silav û rêz. Dem baş heval qadir. Dem baş, spas dem baş.